Silav ez Nasir Elî di nava Fîlmevîstevala Duhok ya Nîvdewletî de. Em ê behsê tewerê genca keyn. Di nava genca de kengî bûçî heta noke kiltûr nebûye ku berdewam çine pêş fîlma. Rast e li Duhokê de yanî holên sînemayê hene lê ew fîlmên ku têne nîşandan renge xelk nava teleba de li zankoyê de gelek yanî agadar nebibin. Du genç mêvanên me ne, her du xanim Stêr Mistefa, her dîsan jî Pircîn Bekir. Zor spas ku hûn mêvanên me ne. Stêr xan em ji te dest pê bikin. Tu xelka kîrê yî û li kî ve dixînî û ji kengî were tu sehtikeya filma? Ez xelka Duhokê me, qutabiya Kulya Cîhan im. Destpêka min û filma gelek ji mêj e, teqrîben pêş 8 salî yanî ez jî yek ji hejêkerên filma me. Destpêka min ekîd gel mal bû yanî ser şaşa televîzyonê. Piştîngê yanî min xwe dît ez filma dan ku min gelek hejê kir. Heta geştiye wê yanî hindê ku ez bejar bim di vîstavala de. Belê, berê em bêyne ser vîstavalên mal de te û kê seh kiriye filma Mal de gel xêzanê bes holê Wasteyê televizyonê, mobaylê çi te seh kiriye gelek? Wasteyê televizyonê. Televizyonê. Tu pitir hej kîj filma dikê yanî ew ê ku di mal de tu seh dikê? Xwedê filmê tirs. Filmê tirs. Yê tirs wextê tu seh dikê tu aciz nabî, natirsî yanî çi car hebûye mal de mesela xîşkeka te êk pêş filmî bî tu tirsa bîtin? Ya heye. Hebûye. Belê. Hebûye tu netirsiyayî. Behsê sînemayê bikin. Yekem car te film dîtî sînemayê kengî bû tu çûye? Teqrîben Yanî holeka sînemayê rîniştî. 2014 bû wisa min dest pê Çawa kir. bû? Kîrê bû? Xweş bû? Li Duhok mal. Filmekî xweş bû? Belê. Yani we plan kiribû hîn heval biçine pêş ve. Çi ferq navbeyna mal daye bi televîzyonê, mobaylê an jî holeka sînemayê tu ser kir? Xwedê hola sînemayê xweştir e çimkû yanî cihê wê ye. Vêca ji ber hindê yanî. Wek deng yanî wek reng çi çi cêwaziyek heye? Cêwaziya heye. Meselen televîzyonê de di mal ekî ya biçîk e bes heke tu biçe hola sînemayê ya mezin e û dengê xweş e wê re tarî ye. Belê. Tu gel kî çiye pêş filma de? Çunke nika nava zankoyê de Berdewam nava hevala da tu zankoyê jî dixînî mane. We çica plan danaye? Mesela hîn behsê pêş filma dikem, çîne pêş filmekê. Me behs ya kirî beşa me plan neda. Biçek xwendina me bi zehmet e. Bi ca yanî ew mecal neketiye. Yanî xwendinê de ji ber xwendinê yan jî cihê Duhokê de yê sînemayê dirist in yanî. Cihê hey belê Duhok. Hîn agadar in filma ka li Duhokê çi film têne nîşadan. Berî ku berî nûke yanî çi rêk hîn agadar dibin. Îlla bi rêka înternetê wan a? Rêka înternetê. Baş e. Em dê vegerîne ve em bê Pirjeng Xan. Em bizanîn Pirjîn tu xelkê kî ve yî û tu ji kî ve dixînî kengî were te seh kiriye filma? Ez xelka devera Amêdiyê me. Ez li Polîteknîka Duhokê dixînim. Û ez. Ji kengî were te seh kiriye filma yanî wek film? Xwedê par bû min seh kiriye filma. Wek sînema. Bele. Bes mal da kengê tu seh dikê? Xwedê berî du sala bû min digel mal da seh kiriye filma. Belê. Manteqa we çi car tu çûye sînemayê yanî? Ne wala ji ber ku cihê sînemayê nebûn em seh keyne. Yanî manteqa Amêdiyê Dêrelûkê yanî hîç holek nebûye tu berî nû keç. Yekem car tu çûye holeka sînemayê kengî bû tu? Li par bû. Gel kê de çawa bû bû me behsê hestê xwe bikey çawa bû tu çûyî? Xwedê ewil car bû em çûne pêş sînemayê. Digel hevala bû cewekê cêwaz bû me ewil cara dît û. Belê. Ev hevalê digel te de nûke. Yanî wextê gotî ev fîlme vî sevala hey çawa bû te biryar da bêye vêrê? Kê gote te? Te çawa Xwedê zanî? ema biryara min bû hezan bû ez bihêm sehkeme. Tu hindek hevalê xwe yên nêzîk hatin an jî yanî hema wisa tu hatî? Ne ez û hevalê xwe yên nêzîkê hatîn. Belê. Çend film bîra te ne te nava hola sînemayê dîtibin? Ev sala te hêjta çi dîtîne? Ne hêjta min e seh. Mical neketiyê. Na. Çi cêwazî heye? Mal de tu sehkê yan jî tu li cihekê dî yê? Cêwazî heye ku mirov mal de digel xêzanê seh ketê û ya sînemayê jî mirov digel hevala seh diketê yanî ferq e. Digel hevala de. Bele. Te li nav kuliyê de an ew cihê tu lê dixînî we plana yanî çawa em bijîn çîne sîkê, çîne noza kîrê, çîne filan bazarî, bazarê serê salê, bazarê we planê filma jî we çi car behs kiriye? Belê wala me ya behs kirî ku carekê beyne sînemayê pêş filmekê. Bes ku derfet neketiye em hêşta bihêne. Sebeb çi ye? Yanî cih dîr e, tikêt giran in an hîn mereq nîne sehkene filmî? Ne wala hindeka mereq nîne, hindeka ji ber giranbûna tikê tê ji ber hinde. Belê. Bên be Stêrxan. Yanî ew filmên te dîtî çi cara? Meselen pitir tu mucib bûyî yanî ekterê tu wa an jî filmê tu kîş menteqê tu sehkê tirkî ne, biyanî ne, ecnebî ne, yê kurdî ne, helqe ne, çi ne yanî zêdetir tu sehdikeyê? Film. Ez pitir serkeme filma yê tirkî bes nûke ez bînim Duhokê de pêşkeftineke yanî geleka can ya çêbûyî ez nûke serkeme filmê kurdî jî. Belê. Wek ziman yanî gelek cara xelk bo zimanê jî seh diketê. Te tu çi cara wek ziman seh keyê ku fêrî zimanekê bî? Yan jî pitir weke yanî çîroka filmê tu seh dikeyê? Gelek min ê dîtîn yanî rêka filma ê fêrî zimanekî nîbûn. Bes ez xweş weke sa nebûm. Tu zimana dizanî? Yanî yanî tu tu kîj filma kîj zimanî seh dikeyê? Filmê zimanê kurdî bin an jî îngilîzî man bo te Çi cewazî nîne. Cewazî hey heke tercüme gel bîte sed kevê. Heger çi bît? Heke tercüme gel hebî. Heke tercüme gel da bîtin û wek dî meselen yê Ewropî te heke yê Bollywoodê yê Hindî yê kîj kîj filma pitir tu hez jê dikî? Yê Hollywood. Yê Hollywoodê. Ew hevalê te li vêrê niyasî va çend roja da tu hatiye filme Vîstavalê de. Bo te çi giring bû ev ev vîstavala? Xwedê giringeke baş hebû. Niyasîno yanî kesanê berniyas wekî ektera, derhênera ev tişta yanî def min piçekî xweş bû. Belê. Eger meselen piştî te filme dîtî, behs kir hevalê te êkî daxwaz kir ku bîte pişikdar bî di filmekê de. Yanî êkî reya te wergirt tu dê çi bêjî? An meselen pisyara te kir. Tu amade yî wek ekter piçikdar bî? Pisyara min kir bes min hez nekir çimkî xwendina min ya dîr ez ekterî ye. Xwendina te çi ye? Ez qutabî me hêşa. Qutabî. Şîkarî ya nexweşî ye belê. Şîkarên e. Bes heger hevaleka te gote te min divêt ez meselen daxwaza li min hatiye kirin dê çi bêjiyê? Hevaleka min? Meselen gote te Daxwaza li min kirî ku bime ekterek. Daxwaz min kir yan daxwaz me kirin? Ne, ji hevala te hate kirin û re'ya te wergirt. Ekî di piştevaniya wê ke. Di piştevaniya kê? A, baş e. Tu, yanî eger meselen daxwazek te hate kirin pişikdarî filmekê de bî, her rolekê bî tu amade yî? Erê wela ez amade me. Tu amade yî? Bele. Û heger hevaleka te re'ya te wergirt tu dê çi bêjiyê? Xwedê bêguman dê bêjimê ya baş e mirov beşdariyê van şûra de bike. Wextê hîn helqa zincîra an jî filma dibînin kiçikeka tê de pişikdar bû ya dihokê ye. Yanî bêjin ew ê diya te bi wê çi ye peyam? Terceh me çê bît ku em jî wekî wan a lê bihên pişikdarî filma de bîn. Kîj film yê di kurdî te hejê dikey te çê di kurdî dîtî ne? Xwedê eva evê dî ye ya bengîn wan a eva remezanê hatî belê ewa xwe. Ev zincîrê di vêrê evê hatiye terceme kirin zimanê kurdî meselen an jî yê di kurdî yê dihokê bo te xweştir in yan jî zincîrê di biyanî evê te dî? Ekîd yê di kurdî bo min xweştir in. Yên biyanî çi tiştê waye tu pê nexweş? Mesela renge xweş e bes gelek caran dibêjin tesîrê li mirovê dikin, adatê tu neyê me ne. Te hindî kiçikek nîşa da, hêşta kiçike meselen du giyan bû yanî hindek tiştê heyî ne wekî yê vêrê. Ew ê tu dibînî pitir tu hez key yê di kîrê bin, yê di kurdî bin yan jî. Ekîd yê di kurdî bin çimkî dîrin ji her tiştekê rastiya diyar dike. Te çica çi film dîtîne ku meselen dîrî kulturê me bin? Erê tirkî, yê di erebî, hindî, Gel kulturê me naguncin. Ne walla. Tu stêr tu seh dike kîj filma yanî ewên ku tu gelek zincîra me me hebûn yê Duhokê jî hatiye çêkirin te temaşe dikir? Zincîra Barufe her wekî hevala min min jî mitaba wê dikir, min hez jê dikir çimku gel civakê me diguncîn û keseke helqeka dî Gel civakê me negucîn piçek tu yanî wê xweşê jî nabînî eva tu wekî ya kurdî seh bike yanî wekî ya bajêrê te bîtin. Ew evên ku te dîtî meselen kîşkên te dîtî ku tu dibînî ne baş e ku hemî xelk seh ketê. Ew zincîrê çi tiştê de hey kiltûrê me? Di keltûrê me de rastî min çi zincîr disa nedîtine çimku bara pitir dî civakê me çin vê ca ez çi xelet nabînim tê de. Belê. Çend cara heta nûke tu çûye pêş filma dîsa Bo te çi zehmet e ku tu biçiye pêş filmekê li sînemayê? Heval te nînin, çîrokê filma nîne. Yanî wek duho ku tu biçiye hola sînema Newroz. Hola sînema nêzîkê me bes wekî berê nûke ma maje pê kirî. Piçek xwendina min rê gire. Xwendin bes etla havînê. Ez çim belê. Tu hindek cara çî? Bes hingî fetra xwendinê de ne. Belê. Tu tu meselen çend cara te heta nûke çûye pêş filma sînemayê? Xwedê du cara ez a çûme. Du cara çûye. Belê. Eger meselen pêş wext agadar bî tu amade yî biçiye pêş filma? Erê wala ekîd. Baş e. Tu yanî çi peyamê de wan kiça, wan hevalê tewe, wan evê hêşta nava zankoyê dane, vî sevala ka wisa nehatîne an çi cara hema sînema nedîtiye. Yanî tu dibêjî tiştekî ji wa kêm bitin wek reya te. Kêm nabît bes yanî her tecrûbeyeke nî tiştekî baş e bo heyata mirovî. Nûke ev ewil tecrûban bû yanî min bi xwe gelek îstîfade jê dît. Belê. Yanî wek wek meselen vê gavê kesek te bînîtin ser Rûdaw. Bêjît wellahî ev a çûyî filmê dîtî û renge fîk tesîr fîkra te kiriye tu şiyanê te zîrektir tu lê hatî tu ferqî hevaleke xwe ya mal an jî xîşkeka xwe ku neçû. Ferqî wisa nîne bes bo bêj me te her tiştekî nî bo heyata mirovî baştir yanî ciyawaz ne her gav li mal û ew yanî biçek mirov cewê xwe bedil ket belê. Belê. Hiç tiştek te ma tu bêjî? Zor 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 spas bo herduk bêjîn ev gencê gel me da xanim Stêr Mistefa û Pircîn Bekir. Zor zor spas. Hêvî dikin ku êdî planê pêşfilma jî hîn danin. İnşallah. Yani çawa ya xandinê û dawatê û cihê dî êdî çi filmî jî bibînî. Zor zor spas ev e bo ku ev gift û goa me kirî heta ku hevpeyvîneka dî xatira we.